Süryaniye navçe midyade pişti सी salan ve geriyane günde xwe û bi cih bûne. Dora सी malbatên Süryan di salên nodî de ji ber bûgerên siyasî berê xwe didin welatên Ewropa. Malbatên Süryan ku koçber bûne piştî demekê din biryar digirin ku vegerin gundê xwe. Süryan vega li gundê bi navê Kafro li gel xaniyên xwe ên kevnar xaniyên nû çêkirine û tê de dijîn. Bi vegera Süryanan jî gund bûye ciyê serdana geştiyaran. Ji Batmanê em hatin vî gundî nas bikin û pîzayê meşhûr em bixwin. Öyle me tu rekavet xaniyê kevin bibînin ciyê Ermeniya ev der herhalde Süryaniyeye. Alo em jî hatin nas bikin vadera. Valla pir xweş e heyata yanî. Em dixwazin ku însanî wî ji vegerine gundê xwe. Helqê vê derê vegerine gundê xwe. Vegeriyane havîna tên vir çile divegerin. Divegerin Avrupa. Yani hoş mu dît ev der. İlk kez em hatin bayağı me beğenmiştir yani. Yani tişteküm zanin dibe yani fırlayı vedre çune. Payda jarkı dibe garana vedre gundê xwe. Ev der ava kirine. Ez yuqasî zanim jê pêdin zanim. Valla aciband. Gelek hoş yani. Tabii. Yani em dixwazin ku gelek insan werin bibînin vadira. Mez heta vêga me ev der nedît bû. Gelek hoş yani. Ji gundiyên Kafro yek jî bi navê Naîle. Piştî 4 salan di sala 2017 de ji Almanyayê vedigere serxaka bapîrên xwe û li navenda gund bi hevjina xwe xwaringehekî pîza vedike û li ciyê xwe müşteriyên xwe dihewîne. Her wiha li gel xwe jî gelek ciwanên Süryan jî dide şoxlandin. Süryaniyên cîhanê tevayê dema ku tên Tirkiye dixwazin serdana midyadê bikin. Lêbelê bi taybet jî dixwazin serdana gundê bi navê Kafro bikin. Süryaniyên ku di salên nodî de koçber bûne, dîsa vegeriyanê gundê xwe li ser xaka xwe ji kevrê Katorî xaniyên nû çêkirine û dijîn. Niha jî pîzayekê li gund hatiye vekirin. Kesên ku serdana vê gundê dikin bi taybet tên tema pîzaya evê derê jî dikin. Sevda Kaplan, Kurdistan TV ji gundê Kafro ser bi bajarê Midyadê.